میوانێکی مە هەیە هەر دەربارەی vê mijarê de Birêz Hüseyin Olan parlamenterê Dem Partiyê Bedlîsê her ji Bedlîsê li gel me ye. Dema te xweş be bixêr hatî gelek spas bû amedebûna te. Dem xweş, xebat xweş. Ji vê pirsê dest pê bikim. Heya niha jî pêvajoya çareseriyê ji çarşûveya daxuyaniyan derneketiye. Eger heye di demeke nêzik da pêngav bêne dîtin? Belê we çan anî ziman rast e ji daxuyaniyan zêdetir em bêjin hikûmat heta îro tiştekî şember gavekî şember navêtiye yani gava şember çi bû tabii ji bo me komisyona binê çatiya parlamentoya da avakirin ew gelekî tiştekî giring bû her çiqas jî raporê wî gora dilê me jî nebî lêberê gavekî ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd gavekî bû derî vekir nebû lê mixabin got piştî wî ji wê rojê vir dava tu gav nehatiye avêtin daxuyanî didin daxuyaniya xwe da gelek tiştan dibêjin lê dema gotê em bêjin pratîkê dema gotê gav avetinê tiştetine ev jî evî nîşan de yani em dibêjin êdî dema daxuyanî ne dema tiştê gotirênî tiştê şember tiştê pratik geleke bê axaft meryetê hûn dizanin meha Remezanê da evî gotin tiştê eydê em dê aliyê hukûk siyasî va gav bavêjin yani daxwaziya me ew e aliyê hukûk siyasî va gav bê avêtin û girtiyê me girtiyê zindanan Êdinê girtiyê me siyasetmedar girtiyê gelê me diaspora insanê me serî çilû çiyan rastî ji bo ew geleke hinek hukûk hinek yasa bê guhertin gu ev însan ev hevalê me bên tevlê siyaseta demokratîk bibin daxwaza me ev e lê tişta got dixuye em dibînin îro hikûmat evî peywirî daniye daye ser mîtê yani ev tiştekî şaş em dibînin rast e bila mît lê kolîna xwe bike bila mît tişta got kevê serê bike lê evî karî evî şixulî gelek hikûmat pêş bixe tu ew da jî em hey evî dibêjin Statuya Birêz Öcalan geleke diyar bî dema got Statuya Birêz Öcalan diyar nebî komisyonekî komîtekî ne avakirin evî pêvajoyî pêşva nebe ev pêvajo pêşva naçe komisyon biryara xwe anîşonê baş e evî pêvajoyî evî hevdîtinê dekî organize bike yan jî dekî pêşva be kîl vir berpirsiyar bistînê ew hê diyar nîne ji bo ew em dibêjin serî da geleke sekreterya Birêz Öcalan kevş bî heye li İmralî sekreteriyek o statuya wî jî kevş bibî yani mîmarê vî yan jî berpirsyarê vî pêvajoye yan jî belê ez axaftina xwe dawî bikim yan jî em bêjin hikûmliyeke yani girtiyeke Dem Partiyê li ser pêvajoya bi dewletê re danûstandin hene yê Dem Partiyê li ser pêvajoya bi dewletê re yan na te pêşhatek heye ku niha Dem Partî li ser kar dike rast e hûn xwe jî dibînin şandayê me İmralî gelek caran hem hikûmatê ve hem wezîrê hikûmatê ve serokê mîtê re em bêjin serokê partiyê din re hevdîtin dikin û Devlet Bahçeli re Erdoğan re serok wezîrê Tirkiye re hevdîtin dikin tişta gotê gotin tamam rast e gelek ev pêş biçe gelek êdî ev tişta çekê bê berdan lê dema got li wê gav navêjin tişta şember ew e evî dibêjin çi dibêjin ji me re dibêjin işte hêşkevt nehatine vala kirin çek bernedane nizam çi nekirine dema got tu qanûn û yasa tu dernexî ew dê çek çawa berdan mesela par hûn dizanin yanzdeyê tirmehê da sî heval hatin çek berdan dema got Bahçeli jî Birêz Bahçeli jî got dema got qanûnek yasakî heba de batna Türkiye tevle siyasetteki demokratik bun. Ama demek bu yasa hukuk tenebi demek bu ne karın ben siyasetteki demokratik bemeşinin de çava bene Türkiye. Eftiş pranici hami embejin şervani PKK raji derbazına. Yani diaspora raji derbaz bune. Jibu qasi em dibijin geleke serida yani tı hincet tı em bejin tiştine neyne rojevi o bervi tişti bervi pevajoy ne kene aslan gevantıştan. Mesela ez minak ekmedim. Naha Türkiye ali hukuki yasayı var. Demago kanunek derine.
em bêjin tahminen 3000 yani 5000 şervan بله hebil seri çiyan 10,000 şervan ben gora wî kanûnî yasayı tevlî siyaseteki demokratik bin gelo Türkiye dejwî kar bike ya zarar bike. بله Yani ji bo fayda Türkiye'ye. Ji bo ew em Türkiye li vir yani iktidar yan em bêjin li vir zêde samimî nabînin. Henekî hincetê derbas bûn nîne dertîne pêş ev jî tiştekî rast nîne ji bo vî pêvajoyî tiştekî درست rast nîne olan em dibêjin. ام ورن بچکی Belê. دواره جواکی دا بحث بکن لگوری Kerem کو خویا دکه هیوین خلکی جی لسر پیواجوی روش بروش لواز دبن سدما سرکه rast چیه e. و دوی دست بکی چه بکرن Rast e yani şuha demago şuha bavariyekî yer tine piranî tine çima tine bu yara 2013 bu yara 2004 nava geldan ne henekî ne bawarî dayer oniştandin gu îrojî li vir jî gavnayê avêtin gel jî tu qasî da dem jî çiqa derbas dibî gel jî baweriya gel kêm dibî li vir gel dibêjî demek iktidar hikûmet Tabii avayda samimi ne? Tabii avayda tışta gupkevi sermiliği nakevi. Tamam. Partiya Karkeri Kürdistan PKK gelek gab abi kadan kişan heyecan vecidi. Yani dahuyan ya İbrahim Kalın vecid aynı zaman gelek şikeftan vala kirin. Biz vecid kada gari de kişan gelek cihan. Kişan o evici kongre xwa kirin. Kongre xwa da evi bir yaristandır. O dvejin hem de hemberi Türkiye şerame çekdari kediya. Dema goevid veje insan gelci çıt veje gelci dibe partiya Karkere Kürdistan PKK ew qagav avet le iktidar tabi away da gav naveje. Gava yekemin em dibêjin geleke ali yasa û hukuk edayê. Gava yekemin yasa û hukuk derkevê insanê zindanan 5000 nizîkê 5000 insan hene zindananda. Li Avrupayê hene, li diasporayê hene, li qadan hene. O insan geleke demildest be em bêjin fark yani tu gerek ne bi ben tevli siyaseta demokratik bin. Eşkat dema go ben tevli siyaseta demokratik bin. Gava duduan te. Gava duduan çiye? Gava duduan ji entegrasyona duyemine. بله Ji bo çandê, ji bo zamanê, ji bo nasname, ji bo hebûna Kurdan, ji bo hemwalatiya Kurdan. Geleke li wê jî hinek hukuk û yasa derkevî gu îdî tu awê Kurd li Bakur ji bo mafê xwe, ji bo hebûna xwe, ji bo zimanê xwe care jî çek helneyne destê xwe. Yani pirskirika Kurd geleke ji kokinan bê çareserkirin. Dema ji bingehî da ne çareserkirin îro PKK çek berda piştê 2 salan piştê 10 salan hêzekî din dê rabî çek helnê. Biyar evet yani بله iktidar geleke pe awê alî ewlehî da li vî meseleyê nerenî. Em evî باش dibêjin. Dema بله gu alî ewlehî da li vî meseleyê birênê ew şaşîtiyekî mazin e. باش ام Yani daxwazem بحثا وان بویرین وی داویه بکن کو لناوا جهبه belê. دا چه دبن و چه باندوره که لسر پیواجوی بکن Yani rastî daxwaziya me hêviya me ew e got bandorekî ser pêvajoyê nekin. Lê belê em serî da em dikarin evî bêjin ewekî yer ev tişt em evî tiştî qebûl nakin. Yani ev binpêkirina îrada helbijartina ne binpêkirina îrada siyasî ye. Ev tiştekî rastî ne. Yani pe alî zagonî da alî hukukê da alî henekî tiştê yer da dema gu ev dest deyne servî tiştî ev tiştekî alî demokratik anî hukukî nîne. Em evî qebûl nakin. Yani çawa em bêjin sê döneme qayyum tavêjine ser şaredar etme, ser em bêjin sazî etme. Ev jî tiştekî mîna ye. Yani ji bo me ha qayyum avetine ser şaredariya bajarê Kurdan ha qayyum avetine ser siyasî partiyek. Şu o siyasî partî de piştgirî wî alîgarî wî eke got ew got hatiye bijartin ew got şwara irade باشه بس دما قبول گو kiriye قیوم geleke لسر ev bahsî شارادریان دم پارتی helbijêr دهاتن bidin. دانین Belê جهبه اف برتک نشان نددان لگل پارتی اندنجی film nekir dibare dikarî دما ki کو قیوم لسر شارادریان دم پارتی دهاتن دانین جهبه و belê پارتی اندن اف برتک نشان نددان rast یعنی او قاس برتک rast e işte نشان نددان işte pirskirika mazin ew e. Dema got wî rojî CHP
yani hezi demokratik bertek nişan bidana tişta gol ser Kurdan hata kirin bu yara gol ser Kurdan hata kirin widem hemberi wij derketna iroji avanet bu wi çağjı medgu ev Vallahi. tişteki hukukini ev tişteki irade bimne ev tişteki bir yara gel ne kabul kirne ونجي همبر درکبن گوین ایرو لهمبری وی تشتی به دجی دموکراسی در نکبن سبا تشتا aynı minak de be seri ve. Naberdan 10 sal derbaz bu ama hatın ایرو 10 sal beri tişti gomedik şanda belediyeme eci şaredar bum da 2016 da qayım avetne sermeci ایرو CHP dikşini. Wiça dengi xwa bikirne ایرو ev bu yer çened bu. Lê em evî dibêjin çil bî bila bibî em evî qebûl nakin. Yani ev tiştekî demokratîk nîne, tiştekî hukukî nîne, bin pêkirina biryara helbijartina CHP'ye gele xelqê em bêjin gelekî demokrasiye eva dijî demokrasiye, dijî hukukê em evî dibêjin. Gelek spas Brez Hüseyin olan parlamenterê Dem Partiyê beldîsê her li bedlîsê li gelme bû. Gelek spas. Ez jî spas dikim, xebat xweş, dem xweş, silav û rêz temaşevanê Rûdawra.